Li Sûriyê û roj avayê Kurdistanê hejmarek Kurd hene. Binêrin temaşevanên hêja tiştekî xerîb e yanî. Mektûm in. Mektûm kî ne li Sûriyê û li roj avayê Kurdistanê? Kesên ku qeyda wan tune ye. Di kutika Sûriyê de tiştekî wan tune ye. Yanî ji her tiştî mehrûm in, bêpar in. Meselen nikarin bixwînin û biçin li daîreyeke dewletê bibin karmend. Nikarin li ser navê xwe tiştekî tomar bikin. Heta bi sîm kartekê yanî karteke telefonê nikarin li ser navê xwe qeyd bikin. Hesab bikin ji xwe re. Tu li wî welatî dijî lê mektûmî tiştekî te tune ye. Yanî ji her tiştî mektûmî mesela nikarî biçî li otêlekê razeyî. Ji ber ku tiştekî te tune. Yanî qeyda te li wî welatî tune ye. Ji xwe re hesab bikin. Yanî tu tuneyî li wî welatî. Xerîb e ne? Mesele çi ye? Sala 1962 ya li Sûriyê serjimêriyek, îhsaek çêbû. Wê demê di wê îhsayê de, di wê serjimêriyê de bêhtirî 120 hezar Kurd bê nasname man. Yanî nehatine qeydkirin. 63 sal di ser wê bûyerê re derbas bûn. Ew zilma li ser Kurdan heta niha jî berdewam dike. Çareyek jê re nehatiye dîtin. Me xwest em vê meseleyê bişopînin. Peyamnêra me li Şamê Vîvyan Fettah raportek amade kiriye. Baş lê gudarî bikin. Hûn ê bêhtir bizanibin ev çi serpêhatî ye. Li nasnameya bênasnamebûna xwe dinere. Mektûm, wek dibêje bêdev û diran, navê bi hezaran Kurdên Rojavayê Kurdistanê ye. Li medresa me em jê me ne mehrûm. Ku hewiya me hon nebê me hoş hemû tiştî mehrûm a. Ke asgar mîsal meselen xeta me ya telefonê şerîheya ev asgar mîsal a ne ser navê min e. Xanî ne ser navê min e. Di serjimêryariyekê de sala 1962 an hikûmeta Sûriyê nasname ji beşek ji Kurdan stand û navê beşeke din di regeznameya medenî de tomar nekir ku di encama wê de ew welatî li ser erdê xwe Bê belgeh man û wekû biyanî serederî bi wan re hate kirin. Ew kesên ku bê nasname ne nikarin bixwînin ne jî bibin karmend li cem hikûmetê. Ne dikarin tiştekî li ser navê xwe deynin ne jî bi awayeke fermî di riya sînor û balafirxaneyan re hatinûçûnê bikin. Her tiştê wan divê bi qaçax ba. Eger bi qaxezekê ji cem muxtar karîbûn di dibistanan de bixwînin jî lê nikarîbûn bibin karmend li cem hikûmetê. Her çende destpêka krîza Sûriyê sala 2011 Serokê berê Beşar El Esed bi mersûmek serokatiyê li vê mijarê mikur hat û nasname da beşek ji Kurdan, lê ji ber ku beşeke din daxwazkiriyê hikûmetê bi xwe bûn û daxwazkiriyên leşkeriyan neçar bûn, dîsan nikarîbûn serî bidin dam û dezgehên hikûmî. Niha hejmarek ji mafnas û çalakvanên Kurd yên wekû Ebas Mûsa ji bo tomarkirina navê van kesan û daxwazkirina mafê wan destpêşxereyek dane destpêkirin. Divê malbat kamil ser melef bişopîne, melef ne cuzî. Dema ku mersûmê ê Esed 2011 de derket, wê kesê kesin hebûn bi xwe Metlûbê ê rejîmê bûn, kesna di aliyê siyasî de çalakê siyasî bûn. Wa kesa bi xwe nikarîbûn ji ber meseleya nasnameyê divê wek dosya werê gengeşekirin. Me ev mafê windayî yê beşek ji Kurdan di serdema hikûmeta Be'es de ji wezîrê dadê yê niha re got. حقوق الإخوة الكرد حقوق محفوظة بموجب الإعلان الدستوري ونحن ملتزمون بها ونطمح. Mafê Kurdan li Sûriyê heye. Li gorî îlana destûrî û em pabendî wê ne û em dixwazin rêkeftina dehê Adarê bê çalakkirin ji bo mafê hemû pêkhateyên Cezîrê. في أهلنا في الجزيرة السورية. Wê serjimêriyariyê ya sala 1962 an li gor amarên ku wê demê hatin belavkirin 120,000 Kurd bê nasname hişt ku rewşa jiyana wan bi awayekî ye ne tê gotin û ne jî tê wesifkirin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Dîmeşq. Sersal nêzik dibe, îro 21 e, êdî ji xwe re hesab bikin ne deh roj ji sersalê man. Hêzên Asayîşa Rêveberiya Xweser li her du taxên Kurdnişîn, li Helebê yani li Şêx Meqsûd û li Eşrefiyê tedbîrên şeva sersalê standine. Li wan her du taxan û li taxa Benî Zêd hatin û çûna kamyonan, tankêran, bikaranîna motorsîklêtan û. teqandina gule û fîşekên hewayî hate qedexekirin. Asayîşê bang li xelkê kir ku di her bûyereke gumanlêkirî de cihên emnî yên herî nêzik agahdar bikin. Sozdar Hacî, fermandara YPJ, Yekîneyên Parastina Jinê, hêzeke jinan e li Rojavayê Kurdistanê û endama Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk e dibêje, tu pêşketin di dan û standinên li gel hikûmeta Sûriyê çênebûne. Li gorî Sozdar Hacî, şertê bingehîn ê rêkeftina dehê Adarê pêkanîna reformên siyasî li Sûriyê ye, lê heta niha dibêje Şamê ew reform çênekirine. Di hevpeyvîneke xwe de got ji ber vê yekê jî gotûbêjên li ser întegrasyona Hêzên Sûriya Demokratîk heta niha dest pê nekiriye. Sozdar Hecî ku endama Komîteya Danûstandinê li gel Hikûmeta Sûriyê ye, her wiha got çekdarên DAIŞ'ê bi taybetî grûpa Ehrar û Şerqiye beşdarî şerê li dijî Hêzên Sûriya Demokratîk dibin. Tekkezî jî li ser wê yekê kir ku pêwîst e hemû netewe di dewleta nû ya Sûriyê de cihê xwe bigirin û ew ne tenê li hemberî mafên Kurdan lê li hemberî mafên hemû civakên herêmê berpirs in. Li aliyê din nûnerê Rêveberiya Xweser li Şamê Doktor Abdulkerîm Omer ji Rûdawê re got, Ew nûçeyên ku dibêjin hikûmeta Sûriyê hejmara şervanên HSD'ê ku wê tevlî artêşa Sûriyê bibin, bi qasî 50,000 şervan destnîşan kiriye, dibêje ew nûçe ne rast in. Di medyaya erebî de hatibû belavkirin ku Şamê pêşniyarek pêşkêşî Hesedê kiriye û tê de razî bûye ku 50,000 şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk di nava sê firqeyan û lîwayekî taybet bi jinê de cih bigirin. Lê bi mercê ku Hesedê hinek fermandarên xwe dûr bixe û rê bide artêşa Sûriyê derbasî bakurê rojhilatê Sûriyê bibe. Doktor Abdulkerîm Omer ji Rûdawê re eşkere kir ku ew nûçe ne rast in û got tiştekî wiha net nehatiye pêşniyarkirin û li ser her sê firqe û lîwaya taybet bi jinê lihevkirinek li gel Şamê çêbûye. Nûnerê Rêveberiya Xweser li Şamê got ew hêzên ku lihevkirin li ser wan hatiye kirin wê li navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bimînin. Wezîrê Dadê ya Hikûmeta Sûriyê biryareke nû derxist li gorî wê biryarê dayik jin yanî ji welayeta yanî serpereştiya yasayî qanûnî ya zarokên xwe tê bêparkirin û mafê zarok hemû ji bo zilamê malbatê ji bo bav tê hiştin. Yanî edî desthilata dayikê li ser zarok namîne. Li gorî wê biryarê binêrin welayet ji bav dest pê dike, piştre derbasî bapîr yanî bavê bav dibe, piştre jî di nava zincîreke dirêj de yanî xizmên mêr yê zilam yê nêr dibine xwedî zarok. Êdî tenê bav û xizmên bav dikarin biryarê li ser zarokê biçûk bidin. Yanî zarok mebesta min zarokên kêmî 18 salî. Ev biryar dayikê bi temamî ji welayeta li ser wî zarokî bêpar dihêle, bê desthilat dihêle. Êdî dayik, dayik nikare tiştekî li ser ji bo zarok îmze bike jî li ser pêşkêşkirina daxwaznameyan, dayîna biryarên bingehîn ên weke meselen zarok bikaribe seyahatê bike, geştê bike ji bo biçe derve bê, dayik nikare ji bo derketina zarokê xwe tiştekî li ser îmze bike. Ji bo kar û barên îdarî jî meselen nikare ji bo zarokê xwe tiştekî daxwaz bike. Bav xwediyê her tiştî yê zarok e. Ev Wezareta Dadê ya ya Sûriyê ev biryar derxistiye.